Belê temaşevan hêja ev li aliyekî em ê yekser berê xwe bidina mijareke dî babetekî dî ku ew jî mijara rewşa şerê heyî yê Îran, Amerîka, Îsraîl û her wisa rewşa Rojhilatê Kurdistanê di nava vî şerî de ku wek em dizanin ev demeke dirêj e ji dema ku şer dest pê kiriye, şer li ser Îranê dest pê kiriye, Îranê jî di nav xwe de şer li hemberî Kurdan dest pê kiriye. Lê ev şer şerê ekonomî ye, şerê girtinê ye, şerê binçavkirinê ye. Ji bo bîtir agahiyan rojnamevan Resûl Galaban bi me re ye. Dem baş birêz Resûl hûn bi xêr hatin bernama me. Silav rêz bo te û bo hemû temaşevanên Çira TV'yê. Gelek spas. Em niha destpêkê rewşa dawî ji we bigirin. Birêz Resûl gelo rewşa dawî ya Îranê ber bi ku ve çe ya vî şerî? Li gor ew nûçeyên ku heyî heta îro ez bawerim rewşa dawî belkî belkî bi layê şerekî qurs biçî. Çunku Îran wekî ew tiştê ku dihî di nûçeya de hate belavkirin Îranê biryar dawe ew agêrbestê qebûl naket heta Emrîka û Îsraîl ew hêrişên li ser Lubnanê nerawestînin û ez bawer nakim ew e ji aliyê Emrîka û Îsraîlê bête qebûlkirin. Eger wisa biçite pêş bêguman dê şerekî belkî şerekî klasîk dest pê bît. Mebest li klasîk yanî şer bibîte şerekî ser erdî û Emrîka û Îsraîl bixwazin hêzên xwe yê leşkerî bîne nav Îranê û hêrişê bikin ser Îranê û ew şere û ew yanî ew nawenda şer êdî tenê Tengava Hurmuzê nemînîtin. Gelo di nava van vî şerê heyî de rewşa Rojhilatê Kurdistanê niha herî dawî li gorî agahiyên li ber destê we heyîne çi ye? Wek em dizanin ku rewşa Rojhilatê Kurdistanê roj bi roj xerabtir dibû ji aliyê ekonomiyê ve, aliyê aboriyê ve, her wisa ji aliyê destgîrkirina ve û aliyê binçavkirina de. Rewşa Rojhilatê li yanî em bînin qiyasekê bikin gel ew navçeyê din yê Îranê, gel em bêjin Azerbaycanê, gel Belûçistanê, gel heta Tehran û sentera Îranê gelek metirsîdartir e. Ew ê jî hokarê xwe sedemê xwe hene. Vêga wê serkut di Rojhilatê de yanî gelek zêde bûne. Komara Îslamî nêrînekî ciyawaz bi Kurdistanê heye çunku Komara Îslamî dizanî ku eger sibe rojê ew agirbeste nemînît yan her rûxanek hebît bêşik ew rûxane dê bi destê Kurdan bît, Kurd dê rolekî serekî hebin. Îca ka çawa ew rolê xwe bikarin Kurd bileyzin ew ê jî babetek dî ye û nêrînekî ez bawerim dîrokî Komara Îslamî bi Kurdistanê heye. Bi rola em bêjin sereke ya Kurdan di Îtiraza da çi ewa ku li Şoreşa Jin Jiyan Azadî de qewimî heta îro rojê û piştî ew girêdayîbûna yan em bêjin peyvenda ew nakokiyên nav Îranê digel nawenda nawenda Rojhelat temaşe bikin eger îro rojê Tengava Hurmuzê nawenda serekî bûye nawenda serekî ya şer, bêguman bêguman nawenda sereke ya her guhorînekê di Îranê de di paşeroja Îranê de Kurdistana Rojhelat e û Komara Îslamî vê nê baş dizanî ber hindê ew serkut û ew zixt û ew em bêjin fişarên ku hey dixwazît Kurda zêde bitirsînît, zixtê li ser herêmê diket, zixtê li ser dewletên derdor ew ê ku Kurdistan dagîr kiri, zixtê li ser wan diket da Kurd dengê xwe bilind nekin. Û ya ku gelek girîng e ez bawerim tirsekî zêde Komara Îslamî li pênaseya giştî ya Kurdan dike. Me ew pênaseya giştî em bi farsî dibêjin huviyete cem'î me di mesela Rojava de dît ku Kurd çawa li hemû cihê dinyayê her çar parça û li diyasporayê bûne hew yekgirtî bûn û li dinyayê de deng veda Komara Îslamî 100% li wê tiştê jî ditirsî û ewane baş dizanît û polîtîka bandora Kurdan li ser polîtîka navçeyê jî ew ê baş dizanît. Ber hindê serkut di Kurdistanê de zêde ne yanî me di kuştina mixabin şehîdkirina her du birayê Kirmanşahê de me dît ku hema bê dadgehîkirin, bê her tiştek biryar hate dan ku ew du birayane di ew cihê ku xwe tê de veşart bêne kuştin û dadgeha wan çeka wa bû. Ew e bi dehan sal e ser me Kurdan di Rojhilatê de tête sepandin. Çalakên medenî bê ku hîç dijayetiyek gel komarê de hebin. Gelek çalakên medenî niha wê gavê di nav xwe de hene ku dibêjin em di jêr ew yasa, jêr ew alaya ku heye em dixwazin xebatê bikin. Tiştekî dijî komarê em nabêjin bes em hindek xwastekê xwe, mafê xwe yê sereke wek xwendina bi ziman e, wek em bêjin şarowendiya me ew mafên ku me heye ewan bidine me, me çi daxwazek dîn ne. Heta wane jî vê gavê dî Komara Îslamî qebûl naket û ji çalakê medenî, ji çalakê ferhengî û ji ew keştên ku çalakiya dikin têperiye ve vê gavê em nûçeyan de dibînin ku heta Komara Îslamî tehemula çalakiya bilagera bilagir yanî ew kesên ku di jiyana rojane ya xwe vîdeo belav dikin tehemula wê jî nîne û ewan jî digrît û hikma ser wan disepînît da bitirsin û çalakiya Kurda di torên civakî de nemînît çunku ew dizanît ku nifşa nû di torên civakî de jiyan dikin û ji nifşa nû jî ditirsît. Helbet ambargoyeke li ser Rojhilatê Kurdistanê heyî dewam dike. Bi vî awayî jî gelek spasiya Birêz Resûl Gelevan rojnamevan dikin ku te ev agahî bi me re parve kirin. Gelek spas ji bo van agahî û nirxandinan dema we xweş bimîne xebat xweş. Spas bo we û bo dema we ku we dayî.